یەکیتیە ئەوروپایە وێ 400 ملیۆن یۆرۆ ji bo xwendekarên Sûriyê û alîkariya zarokan yên Kulturkê dimînin pêşkêş bike. Roja duşemê rûpela Yekîtiya Ewropayê li Tirkiyê li ser torên civakî belav kiribû ku ew pere li dibistanên Tirkiyê yên hikûmî wê werin dabeşkirin. Herwiha beşek ji wan pereyan wê ji bo kursên fêrkirina zimanê Tirkî ji bo dayîk û bavên xwendevanan wê werin pêşkêş kirin. Rûpela Yekîtiya Ewropayê serbar kir ku ew pere bixwe 400 milyon dolarin. Lê biryar dane ku ew pere li ser 3 salan werin pêşkêşkirin ji bo alîkariyên fêrkirina xwendekarên Sûriyê li Tirkiyê. Beriyanha jî Yekîtiya Ewropayê nêzîkî 90 milyon dolarên Amerîkî ji bo alîkariya zarokên Sûrî yên ku penaberê welatên dewerdora Sûriyê bûne di Eylûla sala 2017 de pêşkêş kir ku ew pere ji bo rêxistina UNICEF ya karûbarê jin û zarokan hatibû pêşkêşkirin. Dako, xizmetgozarî û pêdiviyên xwendinê û alîkariyek deronî ji bo zarokên Sûrî yên Kulturkê dimînin werin dabînkirin. Li gor Wezareta Perwerdeya Tirkî, ku hejmara xwendekarên Sûrî yên Kulturkê dimînin gihîşt nêzîka 608,000 xwendekarî. Di sala 2015 de Yekîtiya Ewropayê rêkeftinek bi Tirkiye re imze kir. Tê de Tirkiye biryar da ku penaberên biriyên nerawayî derbasî Tirkiye bûne, derbasî welatê Yunanê nebin. Beramberî pêşkêşkirina alîkariyan ji bo penaberên Sûrî yên ku li ser xaka wê dimînin û beşê herî mezin ji wan alîkariyan ji bo xwendina zarokan be.